Di çarçoveya rêketina navbera Hêzên Sûriyeya Demokratîk, HSD, û Hikûmeta Sûriyê de pêgavên kiryarî bo cibicîkirina bendên rêketinê dest pê kirine. Yek ji mijarên herî sereke hevguhertina dîlên herdu aliyan e. Li gorî zanyariyên Rûdawê bi dest xistine nêzîkî 200 şervanên HSDê di destê hêzên hikûmeta Sûriyê de dîl in. Her çend hejmara leşker û çekdarên hikûmetê yên di destê HSDê de hîna bi awayekî fermî nehatibe eşkerekirin jî lê ev dosye wekî xaleke girîng ya rêketinê di rojevê de ye û tê çavrêkirin îro her du alî dîlan hev biguherin. Hevdem li gel gotûbêjên li ser dîlan li parêzgeha Hesekê tevgera leşkerî û dûrxistina hêzan ji xalên rûberûbûnê jî berdewam dike. Berî du rojan hêzên Hesedê ji xalên temasê yên li başûrê Hesekê vekişiyan ber bi Çiyayê Kewkeb û gundewarê Hesekê. Li cihên wan hêzên Asayîşa Rojavayê Kurdistanê hatin cibicîkirin ta ku erka parastina ewlehiya navxwe werbigirin. Duh jî artêşa Sûriyê ji wan xalên temasê yên li başûrê Hesekê vekişiya û hêzên xwe li navçeya Şedadê bi cih kirin.